Denge gel, Denge Kurdistaniye. شنوندگان چیان رادیو دنگه گلدن باش کدارین هجا ایرو 12 مجدار 2025 چهارشنبه بروکسل ساعت 12 لامده 14 امنو چین دنوا روزه ده پیشکش بکن دسپکچن سرون چین من دورا کالکانگو جبلی سرکفتنا و پیواجی پاشرو جکدن نینه HPK پنج کرلاین شهید برایزداری بیپیر آنی تونجر باکر هنگوت بشکریه جیهان عربی جبو سرکفتنا پیواجوی گلکه گرینگه دناو برا نونر امریکای تغمبراک او مازم عبدیده هفدیتنه که گرین کات کرن Hükümete Kolombiya'yı lidici endamın fakir eriş pek ani 25 kez hatın kuştun. دوباره دمش کدارین هجم دست به برفری انوچین خودی کن دوران کالکان گوش بری سرکفتنا و پیواجو پاشروژه کدن نینه اندام اکادمی زانستین جواکی عبدالله öcalan duran kalkan de bername teybet Ahmet Haber TV'de tekilari پیواجو خباتن komisyon eden ırkandının girin kirin duran kalkan de beje de xabata komisyon edici tişteken utneye heneki hevidan nedama emle encam edinerin ve serbingiha çareseriya perskeka Kürt Demokratik Bura Türkiye ve Afrandra çarçoveye kinu ya hukuki tiştekeli dari çavanine komisyonu hina navi perskireke jilene kiriye gelek derdur de bejin AKP juha kanunan amade dike evjite vataya ku AKP'li bendai komisyonu namine u da xazen kurdan liber çavan nagire kalkan balkşa ser axavtinin despeke ya lideri MHP u ye AKP u gut van de despeke de ke xoşiya xo anin zaman leweke her cari düve ke xoşi edama pratik tırneye evji tevli heviye dafrine u gumanan çedike tahmüla pevaji jive yekere nine jiber kuraya gişti gavan pratiki duhaze gele kur civan jim ispat kirna hebuna xo teşhirkirina zihniyet akırker çulu yek sal beraber şermeşandın kes nikare gele kurt tevger azadiya kurt reveberiya kurt bıxapine ez vekiriydi bejimdi ve ev zihniyet anijat peresti vere mahkum kirin ujubu komara demokratik u gele kurt u hemu gelen Türkiye bimafı xwe bijin vere ava kirin jibu veji dive demil dest reperapo vere azad kirin bi teybeti girtiye nekhoş veren berdan HPG girlayan şehit bireyzler bir ani gut ve kezaruken asil ulehek egele kurt bun minet teminata peşeroja meya azat navendar agihandunu çepemeniya HPG درباره شهادتن سال 2017 افتشتیار کرد. هفریام بریتان بارزان گندال شورش و رونی باوری آخویا بخوش کبراتیا گلان و آزادی آوان تولید تکوشینه بون. بدلسوزی کور آب پارادیگما ریبر آپوره جه خود رفن گریلا دگرتن. جبو پاراسلا هبونا گله کرد و پیکارن آزادی آوان تولید کاروانه لچای کردستانه بون. هفریان میین کو خو بره فدای آپوی را پیچاندن بکت هولدان و فداکاری کمزن هولدان تشتا کودیکه و سر ملی خو پیک بینن ددم که کو تفگیر آمرجی پیواجو شهر آگیران در باست بو برخودان مزن و دهاتن جینده هولدان هری خباتا خو به بالداری کمزن بجیح بینن به جیانا شورشگری هوریتیا جدل فداکاری تیبتمندیا دلپاک و هلوستن خو بون میلیتانن میناک و که زاروکن اصیل و لهنگ ایگلی کرد و ترک مل بمل جبو خوش کبراتیا گلان کوشیان و بون مینتا پیشروجا می آزاد بیرانینا هفریه خو هر تم ددن جین و سوزا پیکارنا خیالین شهیدان ددن لسر به بنگه دسریده سرساقی جمالباتن وان این هیجا و همو گلی خوی ولاد پاریزه دخوازن ناسنامه شهیدان و هایم Hatice Şeker binasnav beritan hejar Malatya nave dayık Nurten nave bav Yusuf limele tiji dayık buye 26 İluna 2017 handeli herema avaşine şehit bu Hüseyin Öztürk binasnav Barzan Murat nave dayık hediye nave bav Yusuf Ziya la giriyeji dayık buye yeke tırmaha
2017 li Herêma Metina şehit bû. Yakub Baydağ bi nasnav Kendal Barman navê dayîk û wezîre navê bav Mehmet li Mêrdînê jî dayîk bûye yekê tirmiha 2017 li Herêma Metina şehit bû. Ömer Avcı bi nasnav Şoreş Özer navê dayîk Fatma navê bav Mustafa li Agirê jî dayîk bûye yekê tirmiha 2017 li Herêma Metina şehit bû. Azad Çetin bi nasnav Ronî Jiyan navê dayîk Revzet navê bav Fetî li Mûşê jî dayîk bûye 16 Cotmeha 2017 li Herêma Zapê şehîd bû. Tuncer Bakır Hangut piştgiriya Cîhana Arep ji bo serkeftina pêvajoyê gelekê girîng e. Hevserokê Giştî Dem Partiyê Têkildarî Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk Bersida Pirsên Servîsa Erebiya ANF. Bakırhan îşaret bi gava herî dawî ya tevgera azadiya Kurdistanê kir û wiha got. Ev roj ji bo tevaya rûşata navîn girîng e ne tenê ji bo Tirkiyeyê. Ev dîrok nîşaneya destpêkê ya şember awêyekê ye ku şerekî 100 salin dewam dike dikare bi aştiyê bencam bibe. Ji bo pirsa biryara vekişîneya PKK jê ev tişt gotin. Pêşketineke welêye ku aştiyê xurt dike dikare herîkîna dîrokê biguherîne. Motivasyona li piştî vê daxuyanî eşkerê ye. Şerê li rûşata navîn diqewime gefê li peşeroja Tirkiye û Kurdan dixe. Em neçarin ku vê rêveçûnê bişkînin. Pêvajoy ji do qonaxan bingehîn pêk tê. Qonaxa destpêkê pêvajoya derxistina çekan a jina navber bû. Qonaxa duyemîn jî avakirina zemîna siyasî û hukûqiya pêvajoyê ye. Ev qonaxa duyemîn dibe ku hîn krîtîk be. Bakırhan piştgiriya Cîhana Arep a ji bo pêvajoyê jî wiha nirxand. Ev mijar gelek girîng û stratejîk e. Meseleya Kurd ne tenê pirsgirêka Tirkiyeyê di heman debê de ye ku jî pirsgirêkên herî kronîk û bingehîn ên rûşata navîn e. Kurd li nava 4 welatên rûşata navîn dimînin Tirkiye, Iraq, İran û Sûriyeyê. Nüfusa wan zêdeyî 50 milyon mirovî ye. Mixabin ji birî Iraqê li sê welatan mafên bingehîn û hukûka Kurdan nîne. Ev polîtika li herêmekê gelekê krîtîka rûşata navîn bû sedema krîzên giran şer û kaosê. Cîhana Arep xwedî tecrübeyeke dewlemend a jiyana bihevre ya civakên olî û etnîkiyên cuda ye. Ji Endülüsê heta bi Baxdayê ji Şamê heta bi Kahireyê şaristaniya Arep nîşan da ku pirrengî çawa dikare bê birêvebirin. Ev tecrübeya dîrokî ji bo çaresîriya meseleya Kurd gelekî hêja ye. Ji bo şikandina pergala tecrüde û azadiya fîzîkî ya rêbera polê gelek navendan çalakî têli darxistin yek ji van deveran wargeha penaberan a Şehîd Rûstem Cudî Maxmûr e. Şênên wargehê jî 20 tîrmeha 2023 ve ji bo azadiya rêbera po di çalakiya nöbetê de ne. Her hefte komek cuda nöbetê dewir digire. Lê dayê xanê ev 847 roj ji bo azadiya rêbera po nöbet digire. Tevî temenê xwe yê mezin jî dayê xanê dev ji çalakiyê xwe berneda. Dayê xanê her êvar bê rawastan berê xwe dide cihê çalakiyê. Gelek caran bi sohbet caran jî bi stranên xwe rengê dide çalakiyê. Dayê xanê têkildarî çalakiya xwe ji roj nîsre axivî û vê peyamê dide. Ji bo serokotî tecrîto giran donîn se in hemî tişt serî serokotîya me onîn em ji bo heqerê çalakî me doyê xistiye em ê çalakî xwe ji rê vebîn heta serokotîya me ji neberdin mafî wê nedinê û yê me ji pîre em çalakî dest çalakî naberdî serokotî pey onî me pey neoniye got tiştî me gwestî cî ew ji pey oniye vê lozim e dewlet gova bo vî jî serokotî hingî tiştî xweş dibe oşîtî demokrasî wekhevî silh û selahet bûy her kesiye ne bûy şexsiyeta xwe ye piştî her çendê heyînî insonê cîhanê fehm neke bilo pirtûkînê bixwîne nû tu çor em hotîne heta niha em ê razolata de we gotiye em ê hûkê dê ji dest serokotî kên pêvajoyê xirokên xwedem bi tiştê qebîl neke. Serhat Eren got divê pêvajo ji aştiyê negatif derbasî aştiya pozitif bibe. Parlamenterê Dem Partiyê Serhat Eren diyar kir ku dewlet di polîtika xwe ya zextê de ısrar dike got Birêz Öcalan û tevgera azadiya Kurd gavên dîrokî avêtiye. Divê pêvajo ji aştiyê negatif êdî derbasî pêvajoya aştiya pozitif ku tê de
kirinên hukukî hebe bibe. Ya ku Birêz Öcalan niha bi ısrar behs dike qanûnên entegrasyonê ne. Ev jî tê watê avakirina siberojeke hevpariya gelan û divê parastina ziman çand û nasnameyên cuda were mîsogerkirin. Ji bo vê jî divê qanûnên entegrasyonê demil dest bên amadekirin. Heke qanûna têkoşîna dijî terorê hebe eger qanûna cezaya Tirk neyê guhertin siyaseta demokratîk çê nabe. Divê qanûna înfazê ji holê rabe qanûna partiyên siyasî were guhertin. Divê ji bo pêvajoya aştiyê bikeve rewşeke pozitif divê gav were navetin. Pêvajoya aştiya pozitif wê derfeta jiyanê bide çand ziman û nasnameyên cuda. Parlamenter Serhat Erenxwez ku biryara dadgeha mafê mirovan Avrupayê ya li ser binpêkirina mafê hêviyê demel dest bikeve pratîkê û ev tişkutin. Divê rêber Abdullah Öcalan were berdan. Birêz Öcalan mîmarê vê pêvajoyê eger neyê berdan kes nikare behsa aştî û çareseriyê bike. Aştî di navbera aliyan de û têkiliyên rast çêdibe. Erel mînakên li Kolombiyayê ya Başûrê Afrikayê dan û got bi fermandarê gerîlayê Farkê Timoşkê re bi serokê tevgera Başûrê Afriwarê hevdîtinên dîrokî û li dîrokî hatin kirin. Li her du welatan bi vî rengî aştî pêk hat. Mînaka li Nepalê jî heye û di encama hevdîtinan bi fermandarê bi navê Parskran re aştî pêk hat. Ji bo vê pêwîst e rêber Abdullah Öcalan azad bibe û bikaribe bi her kesî re hevdîtinê bike. Nûnerê Amerîkayê Tom Bragg derheqê naveroka hevdîtina a bi Trump û şerra da agahî da mazlûm abdî. Dihê mijdarê Serokê Amerîka Donald Trump serokê hikûmeta Demkiya Şamê Ehmed El-Şara li qesra spî pêşwazî kir. Mijarên serokê qanûna sezer tevlîbûna koalîsyona li dijî Daişê peymana dihê adara bi qesê dere û têkiliya bi İsraîlê re hatin nîqaş kirin. Li pey civîn û hevdîtinan Nûnerê Amerîkayê Sûriyê Tom Bragg biriya telefonê bi fermandarê qesê de Mazlûm Abdî re axivî. Bragg derheqê naveroka hevdîtinan de agahî da Mazlûm Abdî. Fermandarê giştiya qesê de li ser hesaba xwe ya medya dijîtal peyam parve kir. Li ser encamên civîna li qesra spî min bi balyoz Tom Bragg re peywendiyeke telefonê pir xweş kiriye. Em bapendbûna xwe ya ji bo lezandina entegrekirina qesê de di nav saziyên dewletê de ji nû ve piştrast dikin. Tevlîbûna Sûriyê de hevpeymaniya navnetewê ya li dijî Daişê de gaveke girîng e. Em bi hevkarên xwe re dixebitin da ku Sûriyeke yekgirtî û ewle ji bo hemû welatiyên wê ava bike. Türkiye xwe ji Sûriyê vena kêşe baregehê nû ava dike. Ajansa nûçeyan a nefer nirxandinek li ser dagirkeriya Tirkiye li xaka Sûriyê weşan. Di nirxandina de ev xal derketin pêş. Divê Tirkiye di çarçoveya mutabaqata dehê adarê de ji Sûriyê vekişe. Lê dewleta Tirkiye ji berdela vekişîna ji Sûriyê li Dilaskiyê demografiya herêmê diguherîne û li ser xeta Heleb hema dêra zorê jî hewl dide baregehên leşkeriyê nû ava bike. Armanca Tirkiye turnekina destkeftiyên rêveberiya Xweser û Bakur û Şatê Sûriyê û HSD ye. Bi vê armancê hewdide têkiliyên xwe yên bi Amerîka û İsraîlê le ji nû ve xort bike. Di hevdîtina dihê adarê de li Washingtonê ya Serokê Amerîka Donald Trump serokê Demkiyê Sûrî Ahmed El-Şara da wezîrê karên dervê Tirkiye Hakan Fidan jî cih kir. Tirkiye di her axaftin û têkiliyan de daxwaz dike ku qada Sûriyê bimîne û pareke ji xaka Sûriyê bi dest bixe. Tirkiye niha ji hewl de Sûriyê hebûna xwe mayînde bike û baregehê nû ava bike. İstixbarata Tirkiye mî jî hewl dide li Laskiyê yekîniyên herêmî yên Emin Am Ewlehî tasfiye bike û li şûna wan komên Tirkmen yên bi Tirkî de axivin bi cih bike. Hemû hewldan û planên Tirkiye ew e ku pêşî destkeftiyên gelê Kurd yên li Bakurê Sûriyê têk bibe û hêzên Qesedê berteref bike. Ajansa hewldanên PDK jî wiha bibîr dixe. PDK li ser NKS li Şamê hamleyeke nû ya rêxistinkirinê dayê dest pê kirin. Mesûd Barzanî fermana niha nedema ne li hevkirinê ye divê NKS di rêveberiya Şamê de cih bigire daye. Ev jî te wateya qelskirina rêveberiya Xweser û parçekirina îradeya gelê Kurd.
Pêvajoya piştî hilbijartina Parlamentoya Iraqê dê çawa bimeşe li gorî medya Iraqê piştî pejirandina encamên hilbijartinê bi 15 rojan Parlamento wê kom bibe û serokê Parlamentoyê du cîgîran hilbijîre. Piştî Parlamento wê di nava 30 rojan de Serokkomar diyar bike û di nava herî kêm heftî heta 120 rojan de jî Serokwezîr werê hilbijartin. Hukuknaz Cemal Esedî têkildarî pêvajoya axiviyê got îtirazên beriya ragihandina encama hilbijartinê herî zêde 21 roj derbas dibe û hinek car jî dirêjtir dibe. Datiyeha bilind a federal wê van îtirazan li ber çavan bigire û biryarê bide. Yani her tişt wê li gorî destûra bingêniya Iraqê dewam bike. Li gorî hesaban dibe ku desthilatdariya nû herî zû di dawiya adara 2026 de were ava kirin. Li Îranê ji serê salê vê zêdetirî hezar kes hatin darvekirin. Kampanya sêşemana ji cezê darvekirinê derbarê rewşa darvekirinê li Rûşatê Kurdistan û Îranê daxuyaniyek belav kir. Li gor kampanyayê ji serê salê heya niha 1313 kes li Rûşatê Kurdistan û Îranê hatine darvekirin. Her wiha hat gotin ku cezeyê darvekirinê bi ser girtiyê siyasî Reza Abdal hatiye sepandin. Li gorî kampanyayê girtiye bi navê İhsan Şîrte û Mehdî Ferîd jî girtîgeha evîn ji bo cihek nediyar hatiye veguhestin û metirsiya bi cîhnanîna cezê darvekirinê li ser wan heye. Li gor heman daxuyanî rejima Îranê cezê darvekirinê zêde kiriye û hewl dide hemû dengên azad qut bike. Di roja çandina daran de dar birîn li Şirnexê û Sêrtê bi salanê daristan tên birîn xweza tê talan kirin. Her roj li herêma Besta Cudî û Gabarê dar tên birîn. Li van herêma bi destê dewletê tora rante hatiye ava kirin. Dibin çavdêriya leşkeran de cerdevan daran dibirin. Roja ku herî kêm di 300 ton dar tên birîn. Ev dar bi wesayî tan bar dikin. Rast de rast ji bo qereqolên li Sêrt Şirnex û Colemêrgê tên şandin. Ji bo ev talan diyar nebe bi çadırkirina wesayî tan dixwazin talanê ve şîrin. Herêmên dibin gefa talanê de pêşkêşî şîrketên nêzî de silatê tên kirin. Ev jî tora talanê ya berfireh baweke eşkere radixe berçavan. Serokkomara AKP'yê Erdoğan yazdihê mijdarê weke roja çandina daran a millî îlan kiribû. Lê qaşo di roja çandina daran a dewletê de li Cudî, Gabar û Besta bi hezaran dar hatin birîn. Di roja ku divê dar bên çandin de bi destê dewlet saziyên dewletê li Kurdistanê talan hebû. Hükümete Kolombiyayê li dijî endamên farkê êriş pêkanî herî kêm 25 kes hatin kuştin. Li dijî endamên Estado Mayor Central ku ji endamên bereyên fark pek dihat êriş hate kirin. Êriş li ser fermana Serokkomarê Kolombiyayê Gustavo Petro li Coltarê herêma Guavirayê pek hat. Li gorî nûçeyên di çepebeniya neteweyî de hatiye parvekirin gelek leşker û polîsan beşdar êrişê bûne. Hat ragihandin ku tê êrişê de herî kêm 25 kesan jiyana xwe ji destan û gelek kes jî birîndar bûne. Wezîrê parastinê Kolombiyayê Pedro Sanchez derbarê bûyerê de daxuyaniyek da. Sanchez diyar kir ku êriş li dijî koma çekdar a ji hêla Nestor Jorgor Veraku weke Ivan Mordis te zanîn pêk hatiye. Hêja birxistirê rêxistina Estado Mayor Central ji hêla Ivan Mordis ve tê birêvebirin. Ev koma ku tevlî peymana aştiyê nebû weke serokatiya artêşê ya farkê jî tê zanîn. Li gorî çepemeniya welêt zêdetirî 2000 jê çekdar bi giştî 3500 endamên wê hene. Veli godan jemer çenîrû pêşkêşkirin ana xatirê wê dem baş.